Pirseke din di derheqê Qur'anê de tedawiya Qur'anê çawa ye? Caiz e an ne caiz e? Yek xwe bi Qur'anê tedawî bike. Vêga tedawî sunnet e. Xwedê Teala derd jî dane û derman jî dane. Yanî her nexweşiyekê Xwedê Teala dermanek ji bo wê çêkiriye. Navekî Xuda Eş-Şafî ew ê ku şîfayê didê. Em ê dua bikin bi zimanê xwe jî em ê dua bikin em ê bi ya Şafî me şîfa bike. Û em ê bi hal û hereketê xwe jî dua bikin yanî em ê li wan dermanê ku Xwedê çêkiriya di geyayê de di taam û fêkiya de ku bê ha ev taamê ha ev fêkiyê ha ev geyayê ha dermana em ê ji xwe re li wan geyaya jî bigerin ku ava Xwedê bixwazê me li qey dermanê me bênê. Ew jî sunet e. Yek li mala xwe rûnê, yekî nexweş li mala xwe rûnê, bê wela ez naçim tedawî nabim, ez naçime textor, ez vê îlac û dermanê he naxwim, bila Xwedê min rehet bike, ev tiştekî xelet e. Temam şîfa ji destê Xwedê ya, ne ku em dibê ew textor, ew derman wê te rehet ke. Ji xwe yekî ku di wê bîr û baweriyê de bê gunehkar dibe, dibê kafir, dibê muşrik, ku bê wela vî geyayê ez rehet kirim, wela vî textorî ez rehet kirim. Na, Xuda min wê şîfa dike. Lê bi destê wî textorî û bi wasîta wî geyayê ku Xwedê çêkiriya, ew mopê guneka nabê. Şafî Xuda ye. Eynî vê tedawiya bi dermana wa, Qur'ana pîroz bi xwe jî ji hinek nexweşiya re, ji nexweşiyê manewî re û ji gelek nexweşiyê diyê bedenê re jî Dibê şîfa. Rabbê alemê dibêje çi? Ve nunezzilu minel Qur'ani ma huve şîfaun ve rahmetun lil mu'minîn. Em ji vê Qur'anê tiştine wilo dişênin ku ji mu'mina re bibe şîfa û bibe rehm, bibe sebebê rehmê ji bawermenda re. Ve la yezîdu zalimîne illa xesara. Lê ev Qur'an ji xisarê pê ve li zalima tiştekî dî zêde nake. Naxwe yek. Ayetine Quranê bixwêne ji xwe re bi niyeta şîfayê, bi wê bîr û baweriyê ayetê Quranê Quranê ji xwe re bixwêne yan li ser yekî dî bixwêne zerara wê nîne ne guneh e. Tune. Lê belê şîfaya mezin got ev Quran şîfayê dide qelb. Yanî manewî. Niha serê te têşê, dinanê te têşê, mîda te têşê, gurçika te têşê. Ne gotê bê wela ez ê Quranê xwênim wê gurçika min rehet bibê. Tamam gava Xwedê Teala bixwaze yê wilo rehet kê, lê belê Xwedê Teala ji bo wa gurçika wê mîdê wê kezebê hinek taam û vîtamîn û fêkî û geya û fêkî çêkiriya. Gotiye ha ev geyayê ha Yanî Xwedê nabêje ev geya ji filan nexweşiyê re baş e. Xwedê wê nabêje. Xwedê çêkiriye dibê here lê bigere. Lê bigere û bi tecrûbê û bi dîtinê tê bielmî. Bigere bigere bê wela tecrûbe bike ha ev geyayê ha ji vî nexweşiyê re derman e. Mîda bi çi mîda min kul bûya. Wê bi çi rehet bê? Gotiye ha filan filan xwarinê nexwe û filan filan xwarinê bixwe ji mîdê re qenc e. Tamam. Tê wê xwarina ku Xwedê, wê taam û fêkî û geyayê ku Xwedê daye tê bixwê û wayê ku jê re zerar in nexwe û dîsa şîfayê ji Xwedê bixwaza, tamam wê Xwedê te şîfa bikê. Lê belê ev Quran şîfaya manewî didê qelba. Weke niha telefon, avan telefona cana çi dibin? Wilo barê wa giran dibê, dosya mosyayê wê navebin, programê wê, uygulemê wê navebin, barê wa hengî giran dibê. Û wekî diya milêt mêzên zaf xweşik a, paqij a. Xîşk mîşk tê de nînin. Şikestin tê de nîna. Yanî weke ku ji pakêta xwe nû ji fabrîqê derketî zaf paqij û temîz a. Lê em kur û nakin nava telefonê programê wê û gulemê wê filanê wê bêhvanê wê nabebin. Ha nexwe di nava xwe de nexweş a. Vîrûs standiye vîrûs. Divê ku tu vê telefonê çi bikî? Programa antîvîrûsê tu bavêjê de, formatekê tu bavêjê de barê wê sivik bê. Barê wê sivik bê. Haydî qelb jî nexweş dikevin. Manewî nexweşî dikevine qelb de. Însan huzûrsiz dibe, bêhuzûr dibe, kul û derd û qehr û êş û elem û felan manewî jê re çêdibin. Bêhna wî teng dibe heta êdî hew îdare dikin diçin xwe dikujin. Wê qelbê te bi çi huzûrê bînê? Qelbê te ha bi vê antîvîrûs, bi vê Quranê. Ha bi vê Quranê. Antîvîrûs ev a. Ev formata însanî ye. Antîvîrûsa însana ye. Şîfayê ji qelbê însana re, cehaletê ji wa dibe, şek û şubha ji wa dibe. Wê perda ser qelb ku heqîqetê êdî nema fêm dike, wê perdê radike, wa ji cehaletê xilas dike. Mucîzatê Quranê fêm dikin. Wan delîlê Xuda yê yekîtî ya Xudê û mezinatiyê Xudê nas dikin û wekî dî şîfaya ji nexweşiyê bedenê re ê zahirî re jî û ma xwe pê muhafaza bike ew jî qenc e, ew jî baş e. Erê. Lê belê şîfaya mezin ew e, şîfaya manewî ye. Quran antîvîrûs e. Formateke ji însanan re.